نعمة البصر نسوني الحمد لك يا ربي نعمة البصر نسوني. Dilan Dariyê 14 salî, xelkê bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye û jê her du çavên xwe ve dinyayê nabîne. Ji dema ku temenê wî çar sal bûn dest bi karê hunerî kiriye û riya muzîkê ji xwe re kiriye armanc. Li ber Mihemed Şêxo re diketim. Dora emrê min bû dora sê çar sal e kalkê min ji min re çû tembûrek ji vayê biçûk tembûr kerî. Hêdî hêdî heta emrê min bû pênc şeş sal ez arifêm ser mamoste Hesen Remo. Wî jî gelekî melumat û ez arifêm ser mamoste Selman Şêxî. Wî jî gelekî ez elimandim tembûrê bi xêra wan her du ez gelekî fêrî bizqê bûm. Ew melumat din bizqê. Ez gelekî fêrî bizqê bûm bi xêra wan. Dilan bi malbata xwe re li kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê dijî û jiyana xwe ya rojane jî bi hevalên xwe re bi hezkirin derbas dike. Lê ji ber ku ew dinyayê nabîne, car caran jiyana li nava kampê de astengiyan jê re peyda dike. Bi Xwedê zehmetî ez dikişînim jî eynî ji vê musîqa ve min zehmetî gelek kişandibû. Bi xêra vê ez hinkê bêhna min xwe re dibê. Ez roja xwe li vê bi xêra vê derbas dikim. Bi Xwedê tiştê nexweş gava dinya dibê herî li vê dirê. Yanî baran tê dinya dibê zivistan û baran tê herî ez nema karim derkevim û yanî vê de gelek zehmetî di zivistanê dikişînim. Lêxe pêşmerga lêxe. Ezmûna Dilan ya hunerî bi alîkariya bavê wî jê re ji dema fêrbûna wî ve hêlaye ku bibe xwedî gelek stran û awaz û ta niha 27 stran heye û dikare gelek alavan jî lê bide weke biziq û bilor û org. Û ji min sibê jî musîqa re çiko anî bîra xwe Seîdê Meyga Bigabarî ew nermendekî Kurda yî anî bîra xwe. Bû xwedî zê bêrin bi elima musîqa yanî. Min rabûm staj jê girtin xisûsî mî elima di ser vî tiştî û elhamdulillah min gelek staj jê girtin. Xwedê dilan yanî yanî çi dixwaze jê diemînî. Yani tişê jê neemînî jî wek bêjî yanî heya ji min tê ez goştê lajê xwe jî ez kam jêr çî bikim ez talebe dî gişt biemînî min cî de. Oh le doê le doê le doê. Dilan bi her du çavên xwe tenê rengê reş dibîne, lê bi stran û muzîka xwe karî rengê nû ji jiyanê re veguhêze. Şivan Şeref, Ark, Kampa Qoştepe. Kêf û şaya xwe bigerim li miletê xwe.